Ev demê hewe baş fêrxwazên zanistê. Ev roj zanista pola nehê li bendê 15 li pişka çarê li wana pêncê li babetê ronahî û reng. Dê şilovekên ku çawa reng li ronahiyê peyda dibin. Yan jî ew tiştê dewrûberî me bû nimûne bû çî xeyar rengê kesk werdigirît û mûs rengê zer werdigirît û firawla rengê sor. Û ev madde ev şîşe ya rûn e yanî wet ket ronahî nav re çît û rengê wê kesk e jî. Her wekî bi waneyê berî nûke me gotî ew ronahiyê li rojê têtin têkelekeş çend dirêje şepêleka ku her heft rengê tê de hey. Û ev têkele bi rengekê spî derdikevîtin. Pa bû çî demê ev ronahiye ber madeyekî dikevît bû çî rengê mada em hemî mada bi spî nabînîn. Bû çî rengên cuda em dibînîn. Wekî van tiştên renga û reng. Her êkî bi rengekî em dibînîn û ronahiya rojê têkeleke rengê spî pêk têtin. Da bên bizanîn bû çî her madeyek rengekî li ronahiyê werdigirîtin. Divêt em bizanîn ku çend cûrên karlêkkirina ronahiyê digel madeyê hene. Demê ronahî ber madeyekî dikevît karlêka wê yan vedan e, vî şêwe yan dê ronahiyê te vedan demê ber madeyekî dikevît yan jî ev ronahiye dihê te hilmijîn lê çi te di nav madeyê de û nayê te vedan yan jî rêka dî têperbûn ku ev ronahiye dê çi di nav vî madeyê re derbas bibît îca çi ronahiyeke bişkê te ve paşê derbas bibît yan jî perj bibî te ve her dibêjine wê têperbûn. Ev cûre sê karlêke yê hey ronahî digel madeyê Vedan û hilmijîn me çilve kirî da bizanîn têperbûn çi ye. Têperbûn an ku transmission di nav raborîna ronahiyê yan her êk ji şêwên wizê di nav madeyê re. Çi ronahî bît yan wizeyeke dîke bît ku di nav madeyekê re derbas bît dibêjin ew ê têperbûn. Demê em li jûr de û temaşayê derve dikin li rêka pencerê re. Hingî ev e ronahiyeke hindek reng in li derve yê bo çavê me tên di nav şîşeyê re tên. Yê têper bin yê derbas bin bêjin ev ê têperbûn. Her çende di vî wêneyê de an ku di pencerê re em her sê karlêkên ronahiyê digel madeyê dibînîn. Ya têparbûnê ku me gotî ronahî li derve ya hatiye jûr, ya vedana ronahiyê. Hindek cara dê şeyî wênê xwe li nav şîşeyê re bibînî ev e vedana ronahiyê. Û ji beşek ji wê wiza ronahiya ew tête jûr, şîşe dê mêjîtin dê bîte egerê bilindbûna pila germiya vî şîşeyê. An ku dê germ bît. Ev e jî helmijîn e. Çunkî ev wizeya ya min jî berhindê ya germ bûy. Kewate di vî wêneyê de her sê kalekên ronahiyê digel madeyê me dîtin, têperbûn, mijîn û vedan. Em şên madam keyne cûr li dîv şiyana madeyê ku bişêt ronahî nav re biçît yan neşêt nav re biçîtin. Ew jî şên bêjinê madeyên ron eger wekî bû nimûneyekî şê ku ronahî nav re biçît em bêjinê madeyên ron û madeyên nîmçe ron yanî we bike hindek ronahî biçît û hindek hindek biçît û madeyên tarî ku ronahî nav re neçît. Destpêkê madeya ron. Madeya ron an ku transparent sîfetekê madeya rêkê de da ku ronahî di nav re biçîtin. Wekî şîşe yan avê. Demê em nav şîşeyê re serkêne tiştekî pişt şîşê em dê wî madeyê bînî çinkî ev madeya rûna ronahî di nav re tê par dibît. Yan jî tiştekî di nav avê re em dibînî çinkî ev ronahiye di nav avê re tê par bî derbas dibî. Bêjin ewa mada rûn, madeyên rûn. Madeyên nîmçe rûn an ku translucent ew jî sîfetekî madeya rêkê de da ku ronahî di nav re bibûrît lê nahêlît wêne bi aşkirayî û diyar di nav re bibûrîtin. Ev e bû nimûne cûre şîşeyekî hey ew şîşê dizivir an bêjinê şîşeyê mişacerî ku li jûrê nivisnê an ku di hesaba gelek tê de bikarînan. Ne gelek yê rûn e û ne yê tarî ye jî we diket hindek ronayî bêde jûr bes ne gelek û ew wênê pişt vera başî diyare niye wêneyê wazih niye. Yan jî wekî van madên plastîkî yên nîmçe rûn. Pa madeyê tarî an ku ronakî gir. Ew made yê nehêlî ku ronahî di nav re derbas bît. Wekî derge dar bît an asin bît ku enakê ronahî di nav re biçîte jûr an tê par bibîtin. Yan ew kitêb li ber destê me yan her madeyekî dîke yê kanzayî ca çi amanek bît şe bît ku nehêlî ronahî di nav re biçîte jûr. Yanî bi temametî wenaket ronahî derbas bibît. Piştî ku me zanî karlêkên cudayên ronahiyê digel madeyê tey û madeye jî cûr in dîv tê parbûna ronahiyê, pa rengên tenan û komandan çawa peyda dibin? Ew jî ji ber ku ronahiya dihêt ya pêkhatî li her heft têkela rengan heft dirêje şapolên cuda. Demê ev her heft renge pêk ve ber madeyekî dikevin. Ka wî madeyê çend reng mijîn, êk dirêje şapol tinê an êk reng tinê dave. Ew bo çavê me hat. Hingî eger ew rengê têt Bûn min ev lê re rengê şîn tenê daveyî dike hemî mijîn, ev made dê rengê wî şîn derkevît. Eger madeyekê dî ew her heft reng mijîn tenê rengê sor dave bo çavê me hat hingî dê wî madeyê bi rengê sor bînîn. Eger hat û her heft reng bi madeyekî keftin her heft hatin ev daneve hingî em dê wî madeyê bi rengê spî bînîn çimkî ronahiya spî ya têkele li her heft renga her heft daneve hingî ew made dê bi rengê spî bînîn. Û eger hatû ew her heft reng ber madeyekî keftin, ewî madeyê her heft mijîn çi reng nedane ve, hingî ew made dê bi rengê reş derkevî, çimkî çi reng nedane ve. Vî şêwê rengên tanan diyar dibin anku rengên mada durist dibin. Ew madên tarî, ew ên ku wenokan ronahî navra diçin. Rengên wan çawa durist dibin? Bo nimûne wekî sêvekê. Eger sêvek hemî renga bimê jî tenê rengê sor bide teve em dê wê sêvê bi rengê sor bînîn. Yan eger hemî renga bimê jî rengê zer bide teve hingî ew ê sêvê dê bi rengê zer bînî. Yan tîşêrte jî dê bi rengê şîn bînî çimkî hemî rengî yê dimijîn tenê rengê şîn yê da ve ew bû çavê me hatî em dê evî tîşêrtê bi rengê şîn bînîn. Yan evî giyanewerê rengê spî û reş yê tê de hey. Ew beşê spî ewî hemî rengî dayne ve çend ronahî vê keftîne hemiya daye ve hingî ev beşe spî derdikevî. Lê ew beşê reş çinkî ew ronahiya vê keftî hemiya mijî çi reng nedayîne ve dê bi rengê reş derkevît. Eve bû tanên tarî. Rengên tanên tarî dê hene destnîşankirin bi rengê wî ronahiya ewa vedidete. Yanî tanên tarî çi ronahî dave em dê wî madeyî bi wî rengî bînîn. Lê agahdar be rengên tanên ron û nîmçe ron. Rengên ron wekî evê şîşê ku ya ron e yanî we diket ronahî di nav re tê par bibîtin. Yan jî wekî evê sîtlê ku ya nîmçe ron e yanî wena ket hemî ronahî lê derbas bibîtin. Evane em çawa rengên wan dibînîn. Rengê tanên ron û nîmçe ron dihêne destnîşankirin bi rengê wê ronahî ew dihêlî di nav re biborîtin. Ka ev şîşeye dihêlî çi ronahî çi reng nav re derbas bît bête çavê me em dê derê bi wî rengî bînîn. Bo vî sîtlê jî herwet. Ku rengên tarî me digotê kîş reng veda. Lêre em bijîn kîş reng derbas bû, nav re çû. Kurtiya babetî. Cûrên madan anku tena yan ron in yan nîmçe ron in yan ronakî girin. Li dîv şiyana wî madeyê ku dê şid ronahî tê ber bît yan tê ber nabît. Rengên tenên ronakîgir anku yên tarî bi hindê têne diyarkirin ka çi reng vedaye. Dê bi wî rengî bînîn ewî madê tarî. Lê rengên tenên ron û nîmçe ron, ka dihêlî çi ronahî an çi reng di nav re derbas bît em dê wî madeyê bi wî rengî bînîn. Ronahiya spî têkeleke li hemî cûrên dirêjeşepêlên cuda an ku renga û rengên cuda.